Hevgirtina tavê li bajarên Tirkiyeyê jî hate dîtin. Li bajarê Amedê jî ji Kelhazer Zewanê hat temeşekirin. Ji bo vê roja dîrokî çalakiyek jî hat lidarxistin. Xwendevanên dibistanên seretayî bi berçavkên taybet ên hatine amadekirin ve girtina tavê temeşekirin. Dora 2 saat ajot ji 40 hevgirtin xuya bû. Li gorî lêkolîner û arkeologan 3000 sal berê jî tevgerên ezmanan ên tav, hîvê û stêrkan jî ji Kelhazer Zewanê hatiye temeşekirin. Ev roj jî dîsa li Kelha Parazgeha Mitrayê de tê temeşekirin. 3000 yıl önce de bu gözlemlerin yapıldığını biliyoruz. Çünkü özellikle Mitras kutsal alanında yapılan kazılar sonucunda Li Kelhazer Zewanê di dema İmparatoriya Romayê de jî tevgerên ezmanan hatine şopandin. Bi astronomiyê re mijûl bûne û bawerî pê anîne. Kelhazer Zewanê li ciyekî bilind e. Bi rehetî jî vir temaşeyê ezmanan kirine. Îro jî zarok temaşeyê girtina ber tavê dinêrin. kurulduğu yer tesadüf olmadığını biz biliyoruz tarihsel gelen süreçten. Girtina berê rojê xeynî bajarê Amedê li hin bajarên din ên Rojavayê Tirkiyeyê jî hate şopandin. Lê herê zêde li bajarê Erzeromê hat dîtin. Ji 52 tav hate dîtin. Zarokên Amedê jî li ber rojgirtinê bi kelecan bûn. Tav bûn nîv hîv û li dora xwe zivirî. Ez bo güneş masiyatım e. Navê Muhammed e. 11 salî me. Ez bo güneş masiyatım e. Allah'ın enerim. Ez 12 salî me. Ez hatime Zerzevan Qalesiyê ji bo ku rojgirtinê sêkim. Diçim sinifa hefta. Anka çikî pir xweş e. Hema bê nêvî wê hatiye girtin. Hindik may were girtin. Wekî hemî dinyayê li bajarê Amedê jî hevgirtina tavê li Kelhazer Zewanê ji aliyê zarokan ve tê temeşekirin. Ev berçavkên ku li destê wan e li ber tavê dihêlin û bi vê awayê hevgirtina tavê meriv dikare bibîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.